Niha wê behsa rewşa bajarê yan welatê Dubey bikin ku di heyama salên bîstan heta sala 2015 de yek ji navendên girîng bû aboriya herêmî û cîhanî ku weke ku me behs kirî bi avahiyên xwe yên mezin û bilind bala hemû cîhanê kişandiya ser xwe. Borsaya teknolojiya avedankirin û xanûber û geştyarî de lê di van her du salên dawî de nema ku Dubey Pilaya yekem tomar dike weke berê û sistbûna aboriya Îmarat sedema sereke ji lawazbûna aboriya Dubey e. Bi riya vê vîdeoyê em ê çend agahiyan li ser lawazbûna aboriya bajarê Dubey ji we re ron bikin yan zelal bikin. Tevî germbûna tevgera bazirganiya bajarê Dubey lê li gorî amarên fermî qerzên giştî yên wî welatî yan yên wî bajarî geştiye 124 milyar dolarên Amerîkî ku derbas jî kiriye ku zêdetir e ji wê yekê û tirs heye ku di dawiya îsal de neyên peydakirin û wê krîzeke darayî ya mezin li Dubey dirust bibe û piraniya wan qerzan deynên xwecihî ne. Dubey ku yek ji navendên sereke yên cîhanê di warê xanûber û avadankirinê de bi sedema sistbûna aboriya wî welatî rêjeya xanûberan Bi qasî yan bi rêja 25% daketiye û nerxê kirê û kirîna xaniyan kêmtir bûye. Tevî ku Dubey weke navenda bazara darayî û xanûberan e li ser asta cîhanê dihate nasîn, lê li gorî datayên Îmarat, Dubey xirabtirîn navenda bazara xanûberan e di sala bi taybetî di sala 2017 de. Bi sedema sistbûna aboriya wî welatî û zêdebûna qerzan yan jî deynan, rêjeya tevgera kompaniyên biyanî kêm bûye. Ji sala 2015 de heta 2019 ku derdora 17,000 kompaniyên li wî welatî yan li wî bajarî hatine rawestandin yan li ser karê xwe nemane. Projeya avakirina Balafirxaneya El Mektûm li wî bajarî hatiye li paş xistin û bi gotina rayedarên Dubey qebareya wê projeyê derdora 36 milyar dolar e lê ji ber nebûna deynan ew proje rawestiyaye. Her li gorî deynên fermî sistbûna aboriya Dubey ji sala 2014 dan dest pê kir û tê pêşbînîkirin yan texmîn e ku heta sala 2022 an berdewam bike. Ew di derbarê aboriya Dubey bû.